پەیوەندیên Tirkiye li ser asta herêmî û navnetewî di van demên dawî de rastî hindijwariyan hatine. Ji nêzîkbûna wî ya li şerê navxweyî Sûriye û pêwendiyên li gel welatên Ereb ta pirsgirêka koçberan li gel Ewropa û nakokiyên wê yên bi Amerîka re. Rêvebira navenda Tirkiya lêkolînan li Peymangeha Rojhilata Navîn Gunal Tol di panelekê de li Washingtona paytext dibêje caran ne wiha bû. Berî xwepêşandanên welatên Ereb, Tirkiye hêzan nerm bû li herêmê. Ew ji aliyê xelkê ve dihate hezkirin û wê pêwendiyên baş li gel rejîmên Ereb hebûn. Wê navberî di nakokiyên herêmî de dikir û rola AKP û Ahmet Davutoğlu di vê derbarê de berçav bû. Lê niha bi temamî çîrokeke din e. Êdî kes Tirkiye wek hêzeke nerm li herêmê nabîne. Destêwerdana wê ya leşkerî li Sûriye, hebûna leşkerên wê li Iraqê, bingeha wê li Qeterê û îmzekirina pêwendiyên vê dawiyê li gel Kuweytê. Destêwerdana wê ya leşkerî êdî diyar e. Rola kesayetiya Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di vê guhertinê de û di qonaxeberî wê de jî diyar bû li gor lêkolerê karûbarê navnetewî Grigorî Gous. Wî xwe wek serkirde dît. Piştî destpêkirina Bihara Erebî û hêzên ku çav li rê bûn li Rojhilata Navîn serdest bin, lê pêvajoyên li Misrê, Tunis, her wiha Sûriye hêşt ku mihal be ji bo Erdogan wan planên xwe li ser erdî bicih bike. Ji ber ku ew hate naskirin bi peywendiyên xwe nêzik li gel tevgera biraderên Musilman. Kurdên Sûriye û Hêzên Sûriya Demokrat yeke ji wan mijarên ku bûne sedema rakêşan û nakokiyan di navbera Tirkiye û Amerîka di herêmê. Tirkiye wan terorîst bi nav dike û Amerîka wan hevalbend dibîne. Lê rawêjkarê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo Sûriye Richard Austin bawer e ku Tirkiye û Amerîka dikarin bigihên encameke baş ji bo hemî aliyan. Yepekê hêza herî çalakdar li ser erdê di şerê dijî Daişê de wan bercewendiyeke hevbeş li gel koalisyona navnetewî heye got dixwaze Daişê têk bibe. Jaliyê Amerîka ve em dibînin pêwîst e gopişgiriya vê grûpê bibe li dijî Daişê. Jaliyê Tirkiye ve ew wekû beşekî ji PKK tê dîtin. Ji bo dîtina çareseriyê divê em nerîna Amerîka jî tê bigihên û ya Tirkî jî tê bigihên û bengeheke hevbeşê di navbera her du nerînan de bibînin. Helwest û pêwendiyên Tirkiye li gel Yekîtiya Ewropî buwarekî din e ku çavdêr dibêjin pêwîst e ew bête serrastkirin. Endamê Perlemana Ewropî Arne Litz balê dikişîne ser pêwîstiya dirêjkirina destê alîkariyê ji bo Tirkiye. Almanya û Ewropa hevkarê nimezin in ji bo Tirkiye û di berjwandiya me her du aliyan daye ku em pêwendiyên xwe biparêzin û nehêlin Erdogan wan xerab bike. Pirsa demokrasiyê li Tirkiye her diçe girantir dibe. Welatiyên Ewropî di girtîgehên Tirkiye de ne tenê ew. Rojnamevanên Türk, leşker, Kurd û siyasetmedar di zîndanan de ne. Tirkiye pêwîstî bi piştgiriyê heye û divê em jî şerm nekin ku hin tiştan li ser maseyê danin. Lê gel nakokiyên Tirkiye li gel Ewropa û Amerîka û hin welatên herêmê û her wiha krîza navxweyî ya Tirkiye ew dimîne lîstikvaneke girîng û çavdêr pêşbîniya wekê dikin ku çareserî li ser maseyan bêne danîn. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.